Şewket te kîjan giya dîtin, lûş hebû dema em çûn, gulik hebû, kereng hebûn, çi zanim gelek rengên wan kîvarkên çiya hebûn, hemî li bazarê têne dîtin? Belê hêvîdar ev navçe li kêleka hemû bedewî û xweşikiyên xwe bêguman di aliyê pancar û giyayên çiyayî de jî navçeyeke gelek dewlemend e te behsa hindek giyan kir. Her çend e îsal bihar gelek zû ye sal sewaya aliyê me wisa dibêjin heta niha xelk zêde nikare biçe çiyan zêdetir li dewrûberê deştê Ev van pancaran kom dike. Em niha li yek ji wan bazaran ez ê behsa hindek ji wan giyan bikim. Ew ew pancare bû nimûne li herêma me dibêjinê hingedan li vê derê ev sîrik e û kengir e û alo ye û çirîş e û karî ye û bêguman rêwas ku êdî gelek newbang bûye. Dibêjine wê hê mûza çiyayî tirk dibêjinê dağ muzu. Wate mûza çiyayî heta Stenbol û Enqere û Îzmîrê jî rêwas diçin. Gelek navbang bûye êdî xelkê Tirkiyê jî rêwasê nas dike. Ez ê yekser ji şarezayê wê meselê pisyar bikim. Mam bereket bîtin. Kerem kir xêr hatî. Navê te bi xêr. Navê min Yûsif e. Xal Yûsif me bihîst ku tu gelek şarezayî meseleya van pancar û giyan de. Ka bo me behs bike îsal rewş çawa ye li Geverê, fayde û ewê wan çi ne wan giyan? Îsal faydê wê ew ya kanserê ye, hegedan e. Ev hegedana gele derman e hem însanî baş însanî ev baş e. Ew hene jî alo ye. Ew he jî bi te bêjim karî ye. Rêvas in, kengir in. Vê govê ev pancar. Ew sala tu zanî zivistanê gelek befir barî. Bareke gelek xweş e. Çawa ye bazara giyayê? Ev befre hatî bazara giya xweş e. Giyay baş e. Giya ji nav têtin. Ji çiya jî têt yan hêşta çiya xelk? Çiya tê hêj çiyayê bilind nehatîne ema doranê Geliya da tê dibê gava. Qîmet çawa li nîsan? Qîmet wela baş e. Qîmet kîlo vê sedî ye. Kîlo ew ê dîtirê aloyê heştiya ye. Ya kariye 103 ye. Rêbaz 120 sedan e. Kengir 120 an e. Lûşe lûşe wiha li wêre 103 an e. Xal bêne bîsta dike me dît jinkek Tirk bû hat pisyar kir. Baş e ewan giyene tinê xelkê me yê lêre yan Tirkê lêre yê ku ji derve hate ew jî diyasin dixwin. Derve hatine vêrê em mala ji mişê dikin ew jî dixwin. Fêlbûne ew jî. Ew jî fêlbûne. Baş e mala te. Teşekkür dikim. Balkêş bû hêvîdar. Kêmek beriya niha diyar bû ku kesekê ji rojavayê Tirkiyê hatiye. Ew jî hat pisyara wan giyane kir. Êdî ne tinê xelkê deverê. Heman demê kesên ku derve tên jî ew jî pisyara wan giya nedikin. Dixwazin bizanin ka nê çi ye, çawa ye, çawa tê kelandin. Îsal bêguman zû ye ji ber ku bihar bû êre gelek zû ye. Her çend e renge li Hewlêrê êdî nemabin ev giyane lê lêre sal bihara wê nû dest pê dike. Îro em li deştê bûn. Bi rastî mirov nikare terîfa deştê bi gotinan bêje. Bi dilê xwe xemiliye û bazar jî hêdî hêdî germ dibe bazara giyan û diçin bo derve jî yanî bazareke germ ya wan pancar û giyan heye. Ne tenê li Geverê têne şandin heta ji bo Ewropa jî, ji bo Almanya, ji bo Belçîka, ji bo Brîtanya, ji bo gelek welatan êdî bi îmkanên kargoyê têne rêkirin jî û Nav bazara jî ji bo xelkî dibe deramet bêguman. Gelekî spas Şewket Herkî tu ji Geverê li gel me bû.